Di rewresmeke fermî de li Berlînê yekemîn xelata Cemal Nebez bo Zara Muhammedî, zîndaniya siyasî ya berê û herwiha mamosteyê zimanê Kurdî û berpirseke berê ya Encumena Civakî Kultûrî ya Nûjîn hate bexşîn. Rewresm bi amadebûna hejmara kes ji rewenda Kurdî li Almanya birêve çû. Kanî Muhammedî xwişka Zara Muhammedî bi navê xwişka xwe ev xelat ji Xunav Haco, damezrîner û berpirsa rêxistinên Ronahî û herwiha Roşin Bedirxan weke yek ji mêvanên taybet yê wê resmê wergirt. Lijneya Xelata Cemal Nebez derbarê bexşîna vê xelatê bo Zara Muhammedî ragihand, Me bi şanazî ev xelat pêşkêşî Zaraya Nîştiman kiriye. Komîsyona Xelata Cemal Nebez ji duh jî ragihand, Zara li gel zordariya zêde û hukmên nerewa û zîndanê beşkere dengê xwe li dijî nedadperweriya ziman û nasnameyê bilind kiriye. Xebata wê gelekî bi bandor bûye û ew bûye sembola gelek genc û jinan. Şoreşek nû wê jî û Jîna Emînî jî ji me re zelal kirin, ser xaka xwe, ser axa xwe, ser welatê xwe em ê bimênin eger nexwazin bila ew derkevin ji wê xakê. Ew rê nîşanî me da, ez jî di nav komîsyonê de bûm. Gelek xwe bextewer dibînim ku îro ez vê rûmetê, vê xelatê didime xwîşka Zara. Zara ne li vir e lê Zara dilê me de ye. Keremka. Xoşewîstî êweş êwe û hemû xelkî Kurdistan li dilê Zara de ye. Zor spas. Min got yanî dagîger çi dikê dagîkerê me çi dikê bila bikê me û zimanê xwe me ji hevdu qut nake û cuda nake.